Derbarê rewşa Swêdayê û amadekariyên wan ji bo ragihandina rêveberiyeke xweser birêz Semîr Ezam li Swêdayê li gel me dibe ku Koordînatorê Komeleya Sûriyên Sekular yên Demokratîkxwaz in. Li gel me ye birêz Ezam dema baş ev rêveberiya xweser ya Swêdayê niha hatiye ragihandin yan na? Sabah xêr uhayikum. Bawa bi xêr serçava hûn tê rastî hatiye ragihandin re bi rastî encûmeneke îdarî hatiye ragihandin bi rastî ofîseke cîbicîkar hatiye ragihandin bi rastî polîsên xwecihî bi rastî fermandarê polîsên xwecihî hatiye ragihandin da ku hemû karûbarên ê xelkê ê birêve bibin û ê karûbarên ê ku pêwîstî bi hinek daxuyanî heye ev tiştê ku hatî kirin. Bi rastî wê polîs wê wê ji kû derê meaşê xwe re mûçeyên xwe werbigirin. Ev wê ji wê ji hikûmeta a Şamê werbigirin yan wê ji dereke din bigirin. Bi rastî berî ku êrîş bê kirin ser Siwêdayê bi rastî ne ne tiştê ku bidî. Berî êrîşê û piştî êrîşê ne wek ev e. Bi rastî em dixwazin bibêjin ev biryarên ku bên wergirtin û bên sendin ji vê Wê ji bo berjewendiya Swêdayê bin jî bi rastî tiştê ku li Swêdayê çêbûye bi rastî bi rastî êrîşeke terorîstî bû. Hikûmeta Şamê bi xwe beşdarî tê dikir û bi rastî ew ê jî piştevaniya wan êrîşkeran kirin. Hikûmetê bi xwe piştevaniya bed û eşîrên ên li nav Sûriyê û ji dervî Sûriyê bi rastî tiştekê ku çêbûyî bi rastî Komployeke mezin bû dijî Swêdayê, dijî pêkvejiyanê bû, dijî hevwelatîbûnê bû. Bi rastî tiştê bi rastî gelekî derd û êşên gelekî mezin bû, trajedyayeke mezin bû bo Swêdayê. Li ser ragihandina rêveberiyeke xweser li Swêdayê hevdeng in yan na? Hat ragihandin ji aliyê ji aliyê Şêx Hicerî bi rastî ji aliyê ruhanî a Hicerî hatiye ragihandin Hikmet Hicerî. Em heta ana nizanin ka wê çi çê bibe wê ka wê wê ji çi aliyê de wê bi şêwirî bi kêr kiriye şêwir bi Hicerî bi kêr kiriye heta niha em dibînin jî Em hat bi rastî bilez bû tiştekî bilez bû Niha Swêda li dest kê de ye? Hem Swêda weke bajar hem gundê wê bi giştî derdora wê weke parêzgeh. Gund ê Swêdayê bi rastî 35 gund bi rastî hîna di min kontrola a terorîstan de ye bi rastî gava êrîşî wan kirin. Ew ê ew gundên li sînora sînora sînorê Der'ayê re ne ew gundana û a lecat sînorê lecat re ew ê got bedûr wê derên eşirên bidûr in. Bi rastî ew jî bajarokê Mizra'a jî heye ew jî di bin kontrola Ew ê ku li gel gel Heyet Tehrîr Şam Ews de ye li wê derê lê bajarê Swêdayê hemû bajarê Swêdayê bi rastî û Şehba û Erîqa û ew me û ew ê başûrê Swêdayê bi rastî di bin kontrola hêzên Durzî de ne. Birêz Ezam bo vê rêveberiyê Jêrxana Swêdayê çawa ne? Swêda dikare ji aliyê aborî ve, dayîna moçeyên xelkê, xizmetguzariyê ve dikare ser piya bisekine? Em em îtîrafê bi hikûmeta Şamê nakin bi rastî ev haya çeteyek in. Çeteyek terorîst in bi rastî em baş divegerandin gelekê berjewendiyên wan hene li gel hinek bi xelkên din re bi aliyên din re. Lê ew tişt ew komkujiyên ku van çeteyên terorîst ku dijî dijî krîstiyaniyan û û kenîseyan û dêran dikirine û ew êrîşên wan hikûmeta ku êrîşê ser Swêdayê kir bi rastî hemû baweriyên xwe ji dest dane ji aliyê me ve û bi rastî ew lê nane tehm bikin. Bi rastî ev ya çeteyên terorîst Swêda bi qet ne hatî qutkirin ji aliyê cîhanê ve. Em li gel Urdunê ne û bi rastî ew ê ku ew xelas kir jî Îsraîl bû û bi rastî. Kesên ew ê ku êrîşî ji Qamişlo, ji Hesekê, ji Der'a hatibûn, ew ê bedûn, ew ê ku êrîşî me kirin bi rastî gelek bi hezaran, bi hezaran terorîst dixwestin êrîşî Swêdayê bikin, bi rastî dixwestin qir bikin, dixwestin Drûzan qir bikin, ew ji bi piştevaniya hikûmetê dihatin kirin bi rastî. Lê di vê derhanê me me jî berevaniyê ber xwe kir û berxwedan ber xwe kiriye. Wê derhanê de destwerdaneke Îsraîlê hat kir. Îsraîlê hişt ku ev qirkirin çênebe, komkujî çênebe. Bi rastî eger ne ew welatên ew kesên ku destwerdan jî nekirin wê gelek qirkirin çêbiba. Belê. Birêz Ezam peywendiyên we li gel Kurdan çawa ne li Bakur û Rojhilatê Sûriyê? Bi taybetî ew alîkariyên ku ewana bo we şandin gihiştine Swêdayê yan na? Rast e peywendî hene di navbera me de ji berê di arda me de di orta bi Drûz û Kurdan de bi rastî gelekî xweş ne peywendî di navbera Kurda û Drûza de hene. Me hez me hewl da ku bi heme awayî jî bi rastî evan peywendiyan di navbera Drûziya û Kurda de siyasî de û di warê siyasî de di gelek aliya de me serkeftin bi dest xistî wan jî gelek pêş alîkarî pêşkêşî kirin gelek pêş alîkarî pêşkêşî me kirin ê darayî jî pêşkêşî me kirin û dixwestin alî me bikin û hinek tankerên ê petrolê jî dixwestin pêşkêşî me bikin bidin Swêse bi rastî alîkarî gihiştin me ji aliyê Kurdan em spasiya Kurdan dikin ser alîkariyên wan bi rastî û tişt lê tiştê ku dihêle di navbera me û Kurdan de dûr mistir ji alîkariyan bi rastî Dûrbûn heye. Cografya di orta me wan de bi rastî pê bêghandin tune. Lê em dixwazin peywendiyên me hebe li gel Bakurê Rojhilatê Sûriyê bi rastî. Li wê derhanê cografya dihêle nehêle em bi dûr girê bên girêdan. Berî niha Şêx Hikmet Hecerî daxwaz kiribû ku gotibû em dixwazin korîdorek di navbera Swêda û Rojavayê Kurdistanê de çêbibe. Hîna ew daxwaza heye yan na? Belê, dibe ku ew xeyal e bi rastî zehmet e, mesafete gelekî dûr û dirêj di navbera Swêda 400 kîlometr di navbera Swêda û Bakur û Rojhilatê Sûriyê de heye. Rast e mesafet gelekî dirêj e, gelekî zehmet e ev cografya hanê di navbera Swêdayê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê gelekî zehmet e. Niha niha di vê qonaxa hanê de gelekî zehmet e. Belê. Birêz Ezam, di encama ev şer û pevçûnên ku heta niha li ser Swêdayê qewimîn, çiqas kes bûne qurbanî? Hem birîndar, hem kesên ku canê xwe ji dest dane. Hîç amarek ber dest we de heye? Belê. Ehed ê kuştî bi hejmara wan heta niha amarê wan ê fermî tune ne. Rast e em dikarin 3000, 4000, 5000 bi rastîn kuştî li gundewar jî kuştî hene. Ew ê got ew ê terorîst derbasî wan bûne. Bi rastî heta niha jî me ew nas nekirine, me hejmara wan nas nekirine. Ew ê ji terorîstan jî hatin kuştin, gelek ji wan hatin kuştin ji terorîstan, bi taybetî li nav bajarê Swêdayê gelek ji terorîstan hatin kuştin. Bi rastî jî ew bombebarana Îsraîlê jî gelek ji wan hatin kuştin. Her wiha gelek Îsraîlê gelek ji wan jî kuştin bi bombebarana Îsraîlê de gelek ji wan terorîstan hatin kuştin li nav Swêdayê û li derdora Swêdayê. Heta niha jî amarên ew ê fermî bi rastî ew hejmarek di nav destê me de nîne em bibêjin. Gelek hatine veşartin jî belkî 2000 zêdeyî 2000 a ji wan hatiye kuştin. Ev tenê li Swêdayê tenê 2000 ez karim bibêjim. Ez karim Ew ê min ta 8000 hatin kuştin ji kesê ji Swêdayê û ji kesên ku hat êrîşkeran ve bi rastî bi giştî yanî bi aliyê bombebarana Îsraîlê ve. Gelek spas bo birêz Semîr Ezam, Koordînatorê Komeleya Sûriyên Sekular yên Demokratîkxas li Swêdê gel me bû. Spas dikim.